Eve cadeya serekiya Komelgeha Xanesorê ya li qeza Şingalê. Ev komelgehe li 19 ya 12 ya 2014 ji destê DAIŞ hatiye kontrolkirin. Lê heta nûke bi gotina xelkê wê ji bilî helawîstina post û wêneyên hizbên siyasî çi xizmet bi wan nehatiye kirin. Ka wextê întixabat bin ya îhtîfalek be yan tiştek be ser çava bila xem nîne. Lê bes em hêvî dikin ka ev tişt rabe û ka xizmetguzarî ji xelkê me re Şingal û Kesinûnê de bên çêkirin belkî xelkê me jî vedigeriya ser mal û halê xwe. Kanî eva du sal borîn kanî kangê rojek. Çekdarên DAIŞ dema hêrişî Şingal kir, Bavê Xalid bi şêweyekê şehîd kir. Wek ku ew dibêjî çi cara ji bîr naket. Ew rojane li bin van poster û wêneyên aliyên siyasî digerît. Heta wek ku lanek bavê wî bi şehîd hijmar biket. Bavê min bû Heyder Biro Simaîl bû. Zoravayê. Kuştin, DAIŞ kuşt û agir berdayê. Ma carê dînî van elam ka tuştka û atka ma her kesî di xwe digerî. Hiqûqî belengêz nadenê, feqîr nadenê. Yanî tiştek tiştekî yek fêdekê li feqîr nake. Hema tiştek jêr navê, ne hewce ez bêjim. Yekeyên îdariyên Şingal ji bo ciwankirina sîmayê bajarî bêyî cudahî bang ji aliyên siyasî diket ku posta û wêneyên xwe hilbigirin. Ew ê di miqerê xwe de rêxistina xwe dika, şuxlê xwe dika, ew tiştekî diye bes bên û van rêka wan seranser emûdê di kahrebê û hemî bikin alê di ehzaba ne tiştekî ciwan e bi rastî heta muwatinê me pê êcis e. Em wek hikûmet daxwaziyê dikin ji hemî layînê siyasî ev karekî ney ciwan e, ev neyê bi kar anîn. Li Şingalê û dewrûbera hind ala û postên hizbî dihêne dîtin. Beriya şerê DAIŞ, Şingaliya ew bi çavên xwe nedîtibûn. Wekû Şingalî jî dibêjin, heta navê beşek ji wan hizba jî bi guhên xwe gulê nebûyne. Karon Elî Rûdaw, Sinûn.